Bi xêr bên bo Pertûkxana West End li Washington. Em du kolanan ji Wezareta Derve dûrîn. Ev avahiya nû ye û yekem cihê taybet yê ser bi Pertûkxana Giştî ve ye. Ev pertûkxaneya li nihoma duyê ya vê avahiyê ye ku beşên ciyawaz jî tê de ne. Rayedarên herêmê parçeyek erdî dane bînasazan bo vê projeyê ku avahiya pertûkxana kevn tê de bî. Yek ji şertên wan ew bî ku beşek ji vê avahiyê bikine pertûkxana giştî. Bi rastî ev bo gelek tiştan baş e ji bo bajdaran û bajêrî. Niha pirtûkxane li vî bajarî heye ku guman dibe 20 milyon dolar xerc bo me heba li ber destê me bi xerecekî kêm yan jî belaş ku tu dikar wê diravê bo berjewendiyên giştî bi kar bîne. Bi rengê xwe ya nû şêweya kevn tê ne diyar e û qehwexane jî tê de çêkirîne. Çi rolên taybetî li vê pertûkxanê nînin, tu dikarî bixwî, vexwî, baxivî û telefona xwe jî bi kar bînî. Tu nikarî bi deng bî. Lê eger tu berê xwe bideye xelkê ew li gel yek diaxivin, kar dikin. Em êdî nabêjîn hiş be, em xelkê han didin ku dan û standinê li gel yek bikin. Em pitir weke senterekê civakî ne heta ku cihekî bêdeng bo xwendina pertûkan. 40,000 pertûk, çendîn beşên medyayî, înterneta bêpere û her wesa 24 kompûter di vê pertûkxanê de hene, da ku xelk bi kar bîne. Armanca me ya sereke jî xwendin û fêrbûn e. Lê xwendin ne bes bi kitêban e, xwendin bi kompûter û teknolojiyê jî heye. Her kesekî ku karta vê pertûkxanê hebe dikare printera 3D bi kar bîne û her wesa mekîna duryarê. Berpirsên Washington divên ku pertûkxaneyên bi vî rengî bibine senterên civakî û hewcehiya xelkê deverê bi cih bînin. Polên rahênanan ji bo mezinan dabinên û her wesa demê xwendina çîrokan ji bo zarokan. Sala borî pitir ji 4 milyon babetan ji pertûkxana giştî ya Washington bo vê pertûkxanê hatine dagirtin. Her çende bi zehmet e ku tu bizanî rojane çend xelk seredana vê pertûkxanê dikin, lê berpirs dibêjin ku her roj jimara wan pitir dibe.